Çawa ye? Çünkü çakal çakalı anca sonu geldiğinde yer yani. Ha, yalan mı? aga? Yalan mı? yalan mı? Pandemi olaylarını izliyorum. İşe böyle işe. Silav silav silav. Merhaba velêja ey jiyan kara bi mijarekî gelekî xweş û balkêş va hatim li ser ekranê we. Hevalê nêja îro mijara me gelek xweş û balkêş e. Berê her tiştê niha da ji bo pêşketina me bibin endamê rûpela me bibin abone û ji bo vîdeoyê teze jî zingila YouTubeê ve bikin layka jî bîrva nekin. Hevalê nêja mijara me îro çi ye? Hûn dizanin Edî her tişt li ser YouTubeê ye wekî jiyan kara. Hevalê nêja em ê anaka bikev nav gel ji gel bipirsin. Gelo li ser YouTubeê em pir kî temaşe dikin, çi temaşe dikin û kî temaşe dikin? Xêncî jiyan kara dadî were. Baş î? Baş im spas. Ez jî li Kurda digerim li min qelibî. Em rast hat. Te riyê xwe çima jê kir? Rêyên ji ber şolê karê ne têlan Starbucksê dixebitim ji ber hindê min jê vekir. Rêyê kekê aha hinde bû. Rast e. Û gelekî xweş bû. Sağ be spas. Kekê mijara me vê heftê ev e. Tu li ser YouTubeê em pir kîj temaşe dikî? Li ser YouTubeê ev deme bi rastî ew Hasan Can eksenê konuşanlan dibêjin. Belê. Xweşiya min diçît li vê demê ev tiştê ku Politics xweşiya min naçitin. Sedat Peker hez dike. Hez hez nakem bi rastî bi şexsî ama tiştê muhîm dibêjîtin kanê dê çawa bît. Ez mêze dikem yanî ew jî ew jî wek komedyeneke şûn stand up politik stand up em bibêjin. Baş e. Li ser YouTubeê Rola Kurda çi ye? Oh, bi tesîra Kurda ku ser çi? Li ser YouTubeê yanî bandora Kurda li wir çi ye? Ku cihê girtine çi ye? Ça bêjim bi rastî ev ew sê çar sal e Kurdê me yê ciwan exlebî yê jenerasyona nû bi aliyê înternetê de pêş çûne. Ça aliyê hunerê de bît wekî dê ew wek te hevalê te hoka û rê de Kar barê toka ça bêjin youtubê diken youtuberî dibêjin çi dibêjin kurdî nizanim. Xweşa me çitin em pê şad şad dibin. Baş e. Xweşa me çitin yani serkeftin ji bo we. Spas dikim. Heye daxwaza gotinek di peyamek bidî hevalê me. Ez Me temaşe dikin. Ez spasiya hevalê xwe dikim. Ji bo pêşerojê ez bêjim ku ji bo ew welate bi xweşî bi rojê xweş bila bêt. Bo Tirk û Kurda ferq naketin. Serkeftin. Spas dikim. Quwet bijî. Xatir te serçava. Serçava. Ew şav korona nû dest pê kiribû. Me tenaza dikire min digot edî em ê bi nigava silav bidin hev. Vîdeoya min a yekem li ser korona min çêkiribû. Temaşe bikin. Me pê tenaza dikir tinaz bûn rastû. Em edî bi Kulma li hev din dêla silava. Hi. Fine, how are you? Where are you from? I'm from Kenya. Maske maske. Hevalê nêja we vîdeo min anû temaşe kir gelo çawa bû xweş bû. Şîrovê gelek xweş hatin. Me hemûya dixwende. Hineka jî dujîna dida ji bo min. Ez ji wan jî hez dikim. Kurmancî ravê wan bikin lê hêma xelet ravê wan nekin. Li ser Instagramê ez çawa ku ez vîdeo ez ê dest bi kêşana vîdeo bikim ez parvekirin dikim ez bêjim îro em vîdeo dikişînin û werin. Kurdî dizanî? Belê zanim. Navê te çi ye? Zelal. Zelal. Belê. Tu ji ku yî? Ez Diyarbekir. Diyarbekir. Diyarbekir ser çava. Tu me li ser YouTubeê dişopînî? Na nizanim. Navê min Jiyan em li ser YouTubeê heypêvînên Kurdî çêdikin. Oh, serkeftin ji ber. Spas. Ser medya civakî tu Kurda çawa dibînî? Me çawa temsîl dikin? Gelek baş temsîl dikin aslında. Mesela hele le vê son dönemê mesela Deno heye ji Batmanî. Saet xweş. Mesela rêza fîlma Kurdî ye. Belê ez wê pir begem dikim, pir tiştekî ava dike. Yani çawa wî temaşe dikî kêfxweş dibî? Belê belê çawa kêfxweş nabim wexta meriv bi zimanê xwe tişkî godarî bike çiqa kêfa meriv tê. Tu li ser YouTubeê herî pir kî temaşe dikî? Îşev belê îşev. Spas dikim. Xatê te. Spas. Em jî îşev godar dikin û ji deno jî gelek hez dikin. Gelek na, hindik. Ew qasa. Bi rastî rêzefîlma îşev li ser YouTubeê a Kurdî gelekî baş e. Heval wana pirsgirêkek me na tiştek a heye. Heval anaka ku kamerayê kar tîne Kurdî nizane. Gelo min fehm dike an fehm nake? Her bijî çi? Her bijî Gulîstan. Ew jî baş e. Kurdî zanî? Yok Türko. Türk'üm. YouTube'da en çok neyi izliyorsun bu aralar? Kimi izliyorsun? YouTube'da en çok kimi izliyorum bu aralar? Aha. Yalan yok pandemi olaylarını izliyorum. Pandemi olayları. Evet. Anamızı ağlattı. Neyini izliyorsun daha? İşte nasıl ağlattığını görüyorum. Nereden geldin? Almanya'dan. Hemen fark ettim biliyor musun? Nereden? Ya böyle Almanya'dan gelen arkadaşlar şey gibi oluyor. Acun abi Almanya'dan geldim beatbox yapacağım. böyle o Ben öyle bir fırsat arıyorum. beatbox biliyor musun? yok hadi ya. Şakaydı. o. Yeteneğin ne var? Yeteneğim yok abi. Biz işçi Vallahi. adamız. Düz düz yaşıyorsun. Evet. Ben de öyleyim. Çok standart ya. Almanya'da durumlar nasıl? Valla buradan beter. Buradan beter mi? Yani burada daha bir serbestlik var. Yani böyle bir toplum çoktandır yok yani bizim oralarda. Şu anki serbestlik iyilikten değil, bilinçsizlikten. Ya o da olur ama yine de insan faydalanıyor bilinçsizlikten yani. En çok siz faydalanıyorsunuz. Evet azıcık da öyle olsun da abi. Yani 10 TL'nizle bir gün burada 10 çok euro. rahat geçebiliyorsunuz. 10 eurodan 100 lira evet. Yalan yok değerlendiriyorum ben de. Yani şöyle şu an 40 TL var bende. Evet. 2 euro mu yapıyor? 4. 4 euro. Yani Yani burada bu parayla 4 kişinin karnını doyurursun değil mi? yok yapamam. Niye? Ya şöyle bir yemek Bir ekmek arası alsan misal diye öyle yani. Bir döner ekmek yesen 10 lira tutar değil mi? daha fazla tutar. Ne bileyim demin yedik 18 liraydı 10 liraydı. 10 18 lira. Yani senin 4 lirayla yapacağın şeyi ben 40 liraya yapamıyorum. Ben de Şey, tam tersini söylemek istiyordum. 4 lirayla karnını bile doyuramazsın. burada doyuruyorsun ama. İşte bak. Demek ki sen daha iyisin. Öyle mi? Kafamızda bazı tabular yine yerle bir. Eyvallah. Hevala gomu dikşandın ha nelverin. Çüne kliba dikşinin. Umun akşinin. Çi şerme juara. Berivan. Efendim, Çavayı. başım, Te emperjikaski. MP, baba ha, Babukaski. hayır, Çima. bakalım ne? Babete. Çima hazaki. Hadi, Ba em meru emperj babu khasken diye khoy. giyaha, Diye khoy. hayır, Çima diye khoy. giyaha, pe, nizam. Spas. Berivan jî gula van derkaye. Gula Taksimê. Hevalên hêja vêga min got çima bipirsim pirsim. Li ser YouTube'ê herî pir tê temaşekirin Sedat Peker e. Tiştek he 100 milyonê zêdetir kes wî temaşe kiriye. Çawî başî? Başım başım. Navê te çi ye? Osman. Osman ji ku yê? Adıyaman. Serçava. Osman li ser YouTube'ê te kî temaşe dikî? He? YouTube'da ne izliyorsun? Öyle En son da kî temaşe kir? Kuruluş Osman. Kî? Kuruluş Osman. Kuruluş Osmanlı. Videoyu Sedat Peker ser dikî? No, ser nakim. Qet. No. Li ser YouTube'ê Kurdî Kurda kî temaşe dikî? Kurda Selahattin Demirtaş. Valla. Spas kim. Serçava. Bawer kim me hevdu fehm nekir. Yakın. YouTube'da en çok ne izliyorsun bu aralar? Ben Sorumuz mi? o. Ben gündemi takip ediyorum. E işte aslında gündem dolaylı olarak Sedat Peker. Yo ben onu pek önemsemiyorum. Çünkü çakal çakalı anca sonu geldiğinde yer yani. Yes Beli. Yeah. Do you speak Kurdish? No, Where- where are you from? Deutsch. Deutsch. German, English. Serçava. Min got qeyd bê Duhok. Hevalên Duhokê gelek ji me hez dikin. Çima Duhokî ji me hez dikin? Duhokî tama devê xwe zanin. Ez jî şîrîn im. Lema ji me hez dikin. Wê ji wan hez dikim. Sor ne istiyorsun? Abi YouTube'da en son neyi izledin? En son neyi istedim? O sarı şey mikrofon var onu istedim. Tüylü mikrofon bir şey deniyor ona. Aynen. Neydi? Niçin izliyorsun? Sedat Peker'in olaylarını. Nasıl buluyorsun? Sedat Peker'i bir adam gibi adam buluyorum. Sence söylediği şeylerde haklılık payı var mı abi? Var. Kim yalan söylüyor? Devlet. Devlet. Tanımıyorum. Tanımıyorum. E tamam. Doğru söylüyor. E peki kim hesap soracak? Kim hesap soracak? Sandıkta ve herkes alacağını alacak da büyük ihtimalle. Ama şöyle bir şey var paşam yanlış anlama. İnsanlar gerçekten bir aç ortamlarda şu anda. İnsanlar zor durumlarda. Bunları dile getirmek için acık Devlet Bahçeli olsun. Ben mesela Devlet Bahçeli'den çok şey bekliyorum ama hiç konuşmuyor. Habire şeyi Cumhurbaşkanı'na yandaşlığı seçiyor. Yani Cumhurbaşkanı ne derse hemen onaylıyor. Ya tamam onaylıyorsun da acık da Allah için böyle konuş be abi Allah için konuş. Bu insan bu da olmaz de. Bu da vatandaşı olmaz, bu da milleti olmaz desene ne var yani? Basın özgürlüğü vardı, var mıydı? Basın özgürlüğü mü? Nerede be kardeşim basın özgürlüğü? Şimdi ben mesaj atsam biraz sonra şeyden ararlar. Neydi o? Şey yapıyorsun şu anda. Facebook üzerinden bir yazı yazıyorsun. Ya terörist oluyorsun ya FETÖ'cü oluyorsun. Daha ötesi yok Bir şey ya. yok yani. Daha ne yapacaksın? Abi isminizi verin beni uğraştırmasınlar. Hadi kolay gelsin. Görüşürüz. Heval ev kameramanı mı gece vallahi. Keçiye hoş dibine de pek geçik ha. Caveri bir şeref dolaziye. Ancak li keçkan mezinel mezenake. Ez çi bikim vlog ya. Senden bahsediyorum da. Murat Kurdizani? Re. Van çava çava item gotay kesin zane. Navite şe? Kadri. Kadri çkuy? Diyarbakır. Diyarbakır. Kadri, li ser YouTube'de ki temaşa etki, çi temaşa etki? Wala ez YouTube'e temaşa nakim pir. Çima? Awan aramın YouTube'e pir. Ara tev çi? Aramın Instagram'e cana takılmıştı ben. Instagram'da em pir ji çi kijan parvekirin hez dikî? Video 21 videolarını izliyorum. Li ser YouTube'de qe tişa temaşa nakî, Kurda temaşa nakî? Dikim çawa şarkı wan şarkı wan temaşa dikim. Ha? Şarkı wan temaşa dikim. Tenê klîba temaşa dikî? He? Tenê klîba temaşa dikî? Erê. Ê li ser YouTube'ê mesela anaka videoyu Kurdî derkevin xweş nabe? Pir xweş dibe. Ama röportajı ve sokaka. Erê. Li sikaka röportaj bikin. Erê. Ne wisa xwezla anaka yek derketa bi Kurdî li röportaj bikira û li ser YouTube'ê par vekira. Erê aynı were. Em ê hemû bibana abone wî ne wisa? Erê. Ê em anaka çi dikin? Em zî röportaj dikin. Ê çima ji me hez nakî? Çoş da hez nakim. Ka ez kî me? Ê wela navê te nizanim. Ka tu zî tu zî navê dizanî. Qet eva du sala li ser YouTube'ê em röportajê Kurdî çê dikin. be. Gerek tu bibî endamê me. Tamam. Û tu like bavêjî parvekirinê xwe bikî. Tamam. Ney? Nasıl orin? Aşk hayatın nasıl gidiyor? Aşk hayatı güzeldir. Valla. Ha. Sevgilin var mı? E vardır. Vardı. Ha vardır. Şimdi de vardı. Nerede? Evine gitti de. İsim ne senin? Benim ismim Poppy. Poppy. Ha. Sen Poppy misin abi? Evet. Valla. Abi. Nereden Poppy'sin? Herkesin bir Poppy'si var abi. Valla. Bakayım. Benim Poppy'm de budur. Neresi Poppy abi? Maraşlıyım abi. Dondurmayla aran nasıl? Dondurma yemeyiz abi. Çünkü biz yapıyık, ihracat yapıyık. Yedik mi ülkenin ekonomisi çöker. Haklı ve mantıklı bir açıklama. Ha. Yalan mı aga? Yalan mı? Doğru söyle. Bilmem. He? Yalan söyledim mi ben? Yok. Sen asla yalan söylemezsin. Ha. Abi teşekkür ederiz. Ne diyor? Ne diyor? Ne kanalı bu şimdi? Sedat Peker. Hevalê nêja ev der rûpela min e li ser ê ku dixwazin bibin en piştgiriyan bikin li ser katıl butonu dikarin sponsoriyê piçûk va bibin alîkarê me em li benda piştgirtina we ne. Wellahî ez gelek xweş axivîm. Erê wellahî nî. Belê em anaka mêzekin Kurdê me li ku ne? Hevalo di sê hebara me sahê pêvin çêkir gotin parve neke ji ber min parve nekir. Hello. Hello abi. La maske vala ka? Çavay. Amma te xapand. Başım, tu çarî başım. Sabu spas nav deşe? Navê min Meliha. Meliha ji ku? Almanya'dan. Almanya. Evet. Ez bim tu ji ku tu be Almanya. Buradan nerelisin? Vanlıyım. Van. Vanlıyım. Te guna min çi ye? Meliha. Meliha. Meliha li ser YouTube'de en pir tu çi temaşa dikî? YouTube'da en çok ne izliyorsun? Efendim? YouTube'da en çok ne izliyorsun? YouTube'a ben fazla bakmıyorum. Aslında benim kızım daha çok bakıyor. Gel kız. Ben pek şey yapmıyorum. Öyle şeyleri pek bilmem yani YouTube'dan. Almanya'dan geldiniz. Almanya'dan geldim evet. Ne zaman geldiniz? Geçen hafta pazar geldik. Yarın gideceğiz. Yarın diyorsunuz. Evet. Tatile geldiniz. Tatile geldik. Nasıl gidiyor? Çok güzel. Dondurma nasıl güzel mi? Evet. Çok güzel. Baraj dondurması güzel olmaz mı? Bilmem olur mu? Olur tabii ki. Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Çevay başı. Sağ be spas kim şanı başın. Sağ spas men nasıl ki? Çava nasıl nakim ber nasıl kin gelek idve. Vallahi. Nerin? Spas kim. Bir al navide şey? Şeyh Mus. Şeyh Mus. Kuy? Şimerdine mi? Derik. Serçava. Serçava. Şeyh Mus li ser YouTube'ê herî pir çi temaşa dikî? Ez herî pir li tişê Kurdî temaşa dikim. Çık mesela minak örnek. Mesela İşev. İşev temaşa dikî. Tabii. Wekî dinê? Wekî din li tişê siyasî genellikle dinerim. Ew. Gorê te li ser YouTube'ê em Kurd çawa xebata dikin? Baş xebat dikin? Baş xebata dikin di serî de hûn. Xebatek xweş dikin. Spas Em pir spas dikin ji bo xebata. Ne ji temaşa dikî? Çawa em bê we nikarin. Wele spas dikim. Hûn lanaka çi dixwazin ji me em vîdeoyê çawa bikişînin? Vîdeoyê xweş bikişînin. Vî hayî xweş e. Bedewam bikin. Aynen. Spas dikim. Heye peyamek te li ser ekranê. Sağ ol baş binerin. Spas dikim. Silav li gelê Kurd gişî. Ser çava xatirê we. Selam. Aleyküm selam. İsmin ne? Artemis. Aytemiz. Artemis. Ay Artemis. Evet. Ay tanrısı mıydı? Ay tanrıçası. Ay tanrıçası. Bir tanrıçı olarak faaliyetlerin nelerdir? Neler yapıyorsun? Şu anda sadece çalışıyorum. Tanrıçalık yapmıyorum. Artemis, YouTube'da en son neyi izledin? YouTube'da en son bakmam lazım bir saniye. Bakıyoruz. Kürtçe biliyor musun? Kürtçe bilmiyorum. Ama sen bakma lütfen. Sen bakma lan şimdi Acun gibi bir şey çıkacak ortada. Evet. Ee, ne izlemişim? En son şarkı dinlemişim ya. Müzik Hmm. dinlemişim yani. Bayağı bayağı müzik dinlemişim sadece. Çok uzun süre. İzleme olarak bir Masumlar Apartmanı'nı izliyorum sadece sanırım. Bir de Ma- Mehmet Ağar'ın işte bilmem ne yüzü falan ama bu Peker olaylarından önce izlemiştim bunu. Kan milyonlarca insan izliyor ya. Onları nasıl biliyorsun? Sedat Peker'in videolarını falan. Ben videoları izlemiyorum çünkü zaten bildiğimiz şeyleri anlattığını fark ettim insanların anlattıklarından. E, Bunların hepsini zaten biz biliyorduk. Bilmeyenler izlesin. Ya da görmek istemeyenler görsün artık bir zahmet. Çünkü her şey göz önünde yaşandı bu ülkede. Ama kim konuşacak işte? Kim konuşacak? Onlar susacak, biz konuşacağız artık. Hadi Ha, bakalım. Biz konuştuk, her zaman konuştuk. Biz insanlar e, bir parti adı altında değil de kendi görüşlerini belirttiler. Duymamazlıktan gelindi. Şu an bir mafya lideri konuşuyor. Duymamazlıktan geliniyor yine. Umarım birileri duyar. Ama bizden daha çok ciddi alındığı kesin. Tabii ki de ciddiye alınıyor. Ama şöyle bir problem var. Ne kadar ciddiye alınıyor? Tamam bizden çok. Ama biz ne kadar ciddiye alındık, o- o ne kadar ciddiye alındı. Teşekkür ederim. Bu kadar. Hiçbir şey olmayacak bunların sonunda ama. Her şey aynı düzen devam edecek. İnanmıyorum hiçbir şeyin değişeceğine. Dur ya da devrim yapacağız. Hevalê nêje em hatin dawiya vîdeoya xwe ez hêvî dikim we ecibandiye ew ça me kişande bi rastî me eciband. Herçî ê ku me mîkrofonê dirêj nekiriye dikare fikr û ramanê xwe di binî vîdeoyê de şîrove bike û ji bo piştgirtina me bibin endamê rûpela me û hûn bikaribin parve bikin em ê gelek kêfxweş bin. Vîdeoyê berê jî ez hatinim jorê û ji bo vîdeoyê nû jî zingila YouTubeê vebikin gelek pêwîst e. Çêbû? Hadê xatê we.